11,500 دوزên vaksîna AstraZeneca gihiştine Duhok û dê bo 5,705 kesa bi 2 qurça ên danan û serokê civata Perezgah Duhok êkem qurça vî vaksînî dana. Gel hejmareka hevalatiya vaksîna dije koronayê bike me dana her wekî doktorî jî ki amaje pêkirî ku diyare pêleka dî ya berbelavbûna korona guhartî an vayrosê xwe guhor ya pirêveye û berfindê gehîta gupîtkê. Piştî seyranên cejna Newrozê careke din heletên tûj bi vayrosê korona li Duhok berev zêde bûnê diçin. Lewra jora operasyona rûbirûbûna vayrosê korona li gel saxlemiya Duhok çendin rêkarên nû derê xistîne. Rûjtina ev rûda me hemî ew rêkorê ku beyana jimara 11 sê 2021 Lijna Bilinda Rûbirûbûna Koronayê hatibûne derê xistin tekîd li ser we hatiye kirin. Yani em şên bêjin ku ke rewşa parêzgeha Duhokê baramberî 20 roja rastî geleke matrasî dare û peydabûna rojane peder 300 heleta dibîte eger ku ev kesê dîtir jî evet rewşewan dijwar bîtin li nexweşxana zêde bibin û dîsan li nexweşxanê me cih gelek kêm bibîtin. Li gel zêdebûna heletên tûjbûn vayrosa korona goraw bêdana vaksînî jî berdewam e ku piştî karmendên saxlemiyê ev vaksîn dê bo hêzên ewlehiyê û kesanên dan emirê te danan. Şerwan Xedir Kursar News Duhok.